هێزا ئاگری بەشێکی ئەvê hêzê ji çendîn afretan pêk hatîne ku hemî xwebexşin û mil bi milê pêşmergehan di berokên şerîdane li mîhwerên neweran ku nêzîktirîn mîhwere di navbera hêzên pêşmergeyî û çekdarên Daeş da. Bi helkefta Roja Cîhaniya Jinan ev afreta wesa diyar dikin ku dê evê helkeftê li sengerên şerî nîkene ve û dixwazin ji civakê xwe rê bidene kiça Kurd bihêne nav rêzên pêşmergeyî da. Jinekim jineka Kurdim xuşka şehîdî me jî min jî helbijart ez bim dîfaê ji axa xwe bikim ji wetanê xwe bikim ji Kurdistana xwe min divêt em jî dîfaa xwe bikin ji destê dijminî rizgal kin û ez bi kic ve jî mihwerê neweran de gel hêza agirî Dîtname dîtî hêza agirî hate ya jinan hate çêkirin. Ez hatim gel xanimek me et afrete hêza agirî mijî milê xwe da milê birên me et pêşmerge gel xanimek me et afretan. Ez gelek serbilindim ez pêşmergenim min ev cilkirînin ber xwe û ez îşillah ez poşman nabin û min berê xwe da vê riya şeref û namûsê ye. Ez heskim her keçika Kurdê çi Kurd bû li kî derê bû ez gelek heskim Kurdê roj ava bûn werin bûn pêşmerge çunku ev riya şeref û namûsê ye û înşallah em ê rizgar kin û berê min çûna Mûsila înşallah em ê tehrîra Mûsil ênî li destê xwe û înşallah em ê serbilind bin. Berpirsa hêza agirî beşê afretan wesa bo dengê Amerîka diyar ket ku Roja Cîhaniya Jinan rojeka pîroz e û bi taybet eger li sengerên şerî bihête saxkirin. Ne île ew mirov bêt çekî helgirit bihête berûkê şerî da. Belkî wekî gelek deyka bêjim belkî harîkariya wan ebit nanî dibêjin malê xwe da. Harîkariya wan ebitin çi rêkekê bi çi xwarinê bidin ew bitînit bû pêşmergeya. Harîkariya wan dikin ew jî pêşmerge ye. Hejiye bêjin ku heta nûkevdehan afretên Kurd peywendî bi hêza agirî kiriye. Wek xwebexiş bibine pêşmerge da ku berevaniyê ji axa xwe bikin. Lewma piraniya wan meşq û rahênanên leşkerî pê hatîne kirin û diberhevin bo her hêrişeka hebîtin. Kawa Umer dengê Emerîka, deşta Mosul mîhwerê neweran.